خوشک و بران هێژادەم باشش وەرە بە چیرۆکە کچوچک کە زێ دەست پێ بکەم گۆزیلامە کە پسکلێت تەدیت ئەم بێژن پسکلێتێ خۆ سوار بوو و بەرێ خۆدا باژارکی گوهرێک فەراغ ناشخە و زارۆکی خۆربینێ گوندی وژی دسێ گوندا ژ باژێر دوور بوو چول پسکلێت سوار بوو بەرێ خۆدا باژێر و ژ باژێر فەراخانین و دانی سەر پشتا پسکلێتێ خۆ و ئاژۆت vەگەڕێ ماڵێ vەگەڕا ماڵێ گوندێ پێشی گۆگەهای لوێ دەرێ کوچکادا دوو پێنج-شەش کوچکادا دوو و کرن ئەوعەوت و کرن ئەوعەوت و گویا و vان کوچکا ڕحێمستان تاز بلەس هەرم خۆ بکینن vî bajarê de bêmal vî bajarê de belkê hema gundîn wenim hewara miva mijvan koçka xelas kin giha gundê de nehdeh koçkê dijî hatine nehdeh koçkê dijî ketin ser wan koçka hatine û kirin ewewt û li dov vazdan û her ev tajonê û her ev tajonê û li pişt xwe eşînê û tajonê li pişt xwe eşînê û her koçik dindû vekun ewewt goya zê çile kun ber van koçka mixê me bir ajont piştî got ajont halo li pişt xwe eşan carkê got gurm li bin guhê kevirkî da bin guhê kevirkî da totlanî hevdibû li erdê ket feraxê wî ji piskilêt ketin piskilêtê wî xerabû serê wî hebikî êşeha rabû ser xwe û li wê derê rûnişt û raş çixarakê pêxist û çixara xwe vexwar ji qehra û halo eşan kûçikî tenê li wê derê sekiniye kûçikê de heme vegerahina bes kûçikek li wê derê sekiniye û herkî ewewt got kûçik got birayê min vê cemêrîkiş kûçikir bêjê vê birayê min bi xwedê kûçikanî newrona te kûçikanî şaş fêm kiriye heyra kûçik carkê duwa daha bîstakê ewewt ne ji gundikî elpayekî kevê heta bi gundê de vêce ev ê got ji me re dinivîsin û ji me re dengê xwe dişînin û bêqehreman tu ne baş li ser dînê Îslamê ştexilê yan tu qisa bêje dînê Îslamê yan tu kifriya bi dînê Îslamê kê hevalê delal bi xwedê we misilmantî şaş fêm kiriye min ti qisa û ti gotinê şaş û nebaş negotine dînê Îslamê û ez nabêjim jî carna wek mesela birakê me Fuad Hemo zikrê wî ê xêrê bin silav û rêzê min jê re hene ew tefsîra ayeta ji we re dike û xebera dikin wî jî em sûretê melakî yan şêxî yan alimkî Îslamê got diştexilê em vîdyoyî bela dikin û xebera dikin me yanî ma hûn ji wî alimî çêtir zanin û ji wî alimî çêtir ji dînê Îslamê fêm dikin hema hûnê bê newlona û misilmantî newlona û îslametî nehalona û îslametî nehalona ê herin devê Qur'anê xwe vekin devê kitabê xwe vekin û kitabê xwe bieşînin şêx û meşayîxê we û melayê we û heciyê we û sofiyê we û alimê we ê got Qur'an xwendina ê got bi sala tefsîra Qur'anê kirina ê got ji Qur'anê serê heta bi talî jê fêm dikin ji we re dibêjin û em wan vîdyoyan ji we re bela dikin ûn bêwela hûn xebera dikin dînê Îslamê yan qisa ji dînê Îslamê re bêjin silav û rêzê min ji we tevdera